Bixêr. Navê min Sadiqê Tirk. Sadiqê Tirk. Bawer dikim têkî çîroka zanî weke bibêjin ji me re çîrokî yanî bendkî ewa bendkî çîroka kî tê bibêjî? Bendkî çîrokî hema wakî nê çîroka Ristamê Zar ez ê bibêjim. Bendkî bibêje ela ka çawa dibe. Ristamê Zar gorak ji min re hatî gotinê ez zanim dora eger qesra wî bûyî eger mala wî bûyî çi bûyî li dora wî awakî nê mîna bedenê hebûye. Mesela mîna bedenê tê de hebûye, îjorê rojkê mêze kirî eger yanê ji nav heftekî deh riya, sê riya, çar riya rokê hespê wî hespik wî ji nav hespê wî dere. Viya radibe xwe didi bende. Xwe didi bende mêze dike eger yek hat eger yek hat îjorê Tê deri diziya hespê dibê tu kuda derî dibê ez derim diziya hespê Ristamê zar dibê derê diziya hespê Ristamê zar dibê erê dibê ez jî tê. To dibê tu nikanî bêyî falan dibê na wele ez jî feqîr im ez jî bi te re bêm diziya hespê wî ez jî hespê ji xwe re bînim dibê dihadê me re. Wextêk derin ber bedenê viya digire demek singî wî pê rabûne wa singa digire û di bedenê de bi desta destê lewî xop e. Bi desta singa di bedenê de dikute, pê ve hildikişin derin diyarî aliyê di de demek nerdîwan hebûye eger yanê pê ve hilkişin her werin di aliyê hundir de îmkan hebûn ji der de îmkan tune ye. Jûr dibê wextêk derin Ristamê Zar dibê yanê gorak ji min re hatî gotinê dibê ewa kînê stiyê xwe di binê hespê re dike û destê xwe li hespê dide hevdu digire di wê nerdiyanê re derdikeve tê ser bedenê ji ser bedenê de digire hespê girê dide ber dide xwarê dîsa derin yeka dijî bi wî hewayî tînin yekê ji xwe re yekî ji wî re tîne. Ev ya Rustem tîne ya wî hevalê wî? Wî hevalê wî tîne. Hevalê wî navê wî çi ye? Heval navê wî ez nizanim çi ye. Qopo jê re dibên. Destê wî qop bûye. Jorê wextêk tîne da tîne xarê lê Rustamê zar dibê mêze dike eger û qas kana Rustam piyê ti nav û dengê wî derketî mesela Rustam nikanim be hespê bi wî hewayî berhemêz bike. Bigir vî meriya hespê berhemêz dike wek tu karkê bidî hemêza xwe tîne ber dide xarê. Rustamê zar jê re dibê ana tu kî yî, tu çi teba yî, tu çi kes î, destê te çer bûye. Dipê wele ez kî me çi teba me li min mepirse ez kî me ya dûr e. Destê me dibê ez û du heb birayê me em hebûn, em sê heb bira bûn, dibê rokê em li ser pirkê sekinîn, yanê xel diçû dihat me milet ser de dikirin, talanê wa jê digirtin, ku me mêze kir eger tek peyakî Way li ser ewê tê, li ser pirê tê ku me em çûn orta pirê me got eger em firsendê jê bigirin, eger nikane bi birevê jî em vî meriya bigirin. Ku em çûn me yekî xwe da viyalî yekî xwe da viyalî ku em ê dijî ji pê re derinê ku me hilme kire ke em dadinê ku vî peyayî ku dada destê piyê min ê birê min ê yek ku girt û ku virr ku avêt ku birê min li wê rê erdê ket ku birê min perçe perçe bû. Got dada yê dinê, dada birê min ê di, got birê min ê di jî virr li aliyê dinê avêt, got ew jî ket erdê perçe perçe bû, got dada destê me, got min got ez ketime bextê te û Xwedê tu wicaxê me kor nekî, got destê me berda, got va bêçiyê me peve keliyan. Eqa quwetlî Eqa quwetlî bûye. Îjorê wextêk ew Ristamê zar dikevin hespê digirin tim birê darin tim mersela xwe viya jê re dibêje gurzê herbê hebûne. Dibê Ristamê zar tûrê de got me tûr avêt Û ez ji wê re hatim hetik Xwedê quwet dabû me got min vî gurzê xwe gurz jor da li qafî xist la gor hebsekim wextê heneka nine got topraqa Ristamê zar dane got me varqe li goyê me bikuje. Ev ya Rustem lê dixîne? Ev ya Rustem lê dixîne ew hîna ji Rustem re dibêje kî yanê em wextê heneka nine. Rustam dibê viya yanê bû fîl bû çi dibê. Rustam dîsa tûrê Tûrkê davêje dere ji welî da tê ji welî da tê dîsa Tek jî heyî gurzê xwe di nav piyê wî re dikişîne. Law dibê ez te re dêm wextê heneka nin em topraxa Ristamê zar dane. Ê me her diya bikuje. Neyse dîsa viya hekî pêş da deri arê dikin nav dîsa bi hespê tûrê davêje deri tê dîsa bi wî hewayî viya gurzê xwe digire li nav piya dixe. Aviya hêdîka da di serê Ristamê zar li ser hespê da di serî wî û dike bin çengê xwe. Dike bin çengê xwe gelekî pêş de derev ya Ristamê zar jê re dibê ji bo Xwedê dibê tu min berdî ez êdî heneka bi te nakim. Wextî Ristam ber dide hik cihê û Ristam derin Ristam dibê de êdî tu riya te a dere ez ê a herim mersele bi xatirê te li vêrê xatir jê dixwaze. Ristam dere derbas dibe paş wê de diqelibe Ristam digire keras û derpiyê xwe nê spî derdixe li nava hespa xwe dijdîne û ji wî alî de li hespê siyar dibe tê pêşiyê. Wextêk tê pêşiyê ji dûr de baz dike dibê kero tu min nas dikî ya tu min nas nakî ez kî me dibê ristar me zarim dibê tu îjo ji destê min ku de herî dibê tu her bû çend sal ek te xwe dayî xwe din benda hespa tu tê diziya hespê min filan û newêrê xwe bide ser bi hespê tûrî dorê re davêje derû tê û tim helana xwe dide tim derû tê û viya jî ser hespê disekine xwe tev nade. Tim dorê re derû tê û tim derû tê digê nêzîkî wî tê hindê dere hindê mêze dike ger wî peyayî way li ser hespê ji tirsana hişk bûyî. Yanê ji min re o qas kana cîzan. Saet xweş be. Yanî ew çi heye pehlewankî xurt bûye. Pehlewankî hîna pir xurt bûye navî jê re dibê qopo bû yanî qopo. Tişkî wî ewa teşkî girtibû. Aviya em viya em gede bûn bavê me min dî ji me re digot. Bavê min hîna hey gerçek ana belkî şîn nagire. Bavê min belkî hîna daha ey wî zanibe vê benda yanê me jê girtî. Bavê xwe girtibû. Saet xweş be. Sax be Xwedê ji te razî. Ji bo.